مرحبا خوندوانی زانگادج دیفراتی بخیر هاتن ایرو ام دست به مجارک نودکن و ناوی وی مجاری گرنوسا از باورم نزانن گرنوس چیه گر چیه نوس چیه نورماله و چیک نکن انگلیزی وینا if condition yani je if else statements لی پیشی از بکوم ناوا پیوا گر اون زانم پیوا هگر تو وری از ناچم هگر تو هری از جنایم ام کارن هگر وەک گەر بنفسێنن ji ber ku peyvên he heger pêşiyê peyvek bê li Kurdî de em karin vîna daxînin. Wekî heger, hestû, hejmar. Heger karî bibe ger, hestû karî bibe stû û hejmar karî bibe jimar. Ji bona ku bi hegernûs çi dibe, ez bawerim şûna hegernûs gernûs baştir e. Gelo nûs çi ye? Nûs û nivîs sanin, nivîs lêkerk ye û paşgirê eger em bixwazin nivîsê wergerînin paşgirkî em karin vîna wekî nûs bêjin. Ji bo vê yekî peyva gernûs ew tiştek ku nivîsên bi heger tên gotin. Yani gernûs ew e ku gernûs ew nivîsên em yan jî derbirînên bi peyva heger e. Eger hûn peyvên heger bi tişta bixwazin binivîsînin ew nivîs dibe gernûs. Heman tişt îngilîzî dibêjin if condition yan jî if else statement yan jî if statements. Statement ferman e û expression jî derbirîn e. Belê em peyvnasiya xwe me qedand niha em karin bi çavê zanistiya kompîterê li gernûs binihêrin, meyze bikin. Dersên berê de, waneyên berê de me ji we re danasîn ku sebakarî çawa tê kirin. Sebakarî ew tişt e ku em hin peyvan yan jî hevokan datînin cem hevdû em pirs dikin gorî çewt û rast. Em dixwazin ew hevokên bi hev re girêdayî dawî de rast e yan jî nerast e. Em dixwazin servîna de em bîrkarî bikin hem jî şixulê kompîterê bikin. Yan jî pêşnîşandin bikin. Pênîşandin bikin, pardon. Niha hûn waneyên berê de we dît ku ez ê li vir de mînak bidim. Em bêjin temena Elî bîst yek e û hûn pê zanîn ku heger ez temena Elî bipirsim ew pirskirina derbîrîna pirskirînê biriya wekînê gelo bîst yek e yan na? Temena Elî. Belê bîst yek e. Gelo ji bîst yekê cudatir e? Na ne cudatir e. Ji bo yekê bîst yek e. Em karin vêna bar bikin li starbarek û em davîdan dixwazin em karin vêna çap bikin yan jî print bikin. Lê pirs ev e. Niha em ê gavek pêş de herin. Em dixwazin ku heger temena Elî bîst yek bê ji me re bêje here dibistanê. Heger ji ka em vêna jî bikin heft baştir e. Heger temena Elî heft û lêzê de tir bê em bêjin bira herî dibistanê. Heger ji heft kêmtir bê bira cem diya xwe bê. Em lo bikin. Em çawa karin vêna bikin? Em wisa karin. Çavê xwe vekin û meyze bikin. If temena Elî heft bê, pardon, ji heftê mezintir bê, em dibêjin print bila Elî here dibistanê. Heger ji heftê nemezintîr bê yan jî êtir bê em ê çawa bikin? Bila Elî herî cem diya xwe herî ya. Herê jî dibe cem diya xwe. Tamam?
پێشی ئەزێ بدەم شغڵاندن ئەزێ بدەم مەشاندن دوو رامەی سەربینە باخبن تەمەنا عەلی ناس نەکرد is not defined have تەمەنە have في ئاوسابێ تەمەنا عەلی چ دبێژێ بلا عەلی هەری جەم دیاخوا چما ئەو شغڵان ji ber ku pêşî pirs kir ku hûn vê nazanine pirskirina gelo temena Elî ji hefteyê mezintire yan na kamezên temena Elî çi li xwe bar kiriye hefta em zanin ku heft ji hefteyê ne mezintira ew wekî nê heftê ye ji bona ku hefteyê ne mezintira dikeve li vir eger ji hefteyê mezintir bana kam bîna bikin hefteyê mezintir û bidin şoğlandin bila Elî herî dibistanê ket li vir hûn dibînin ku ev îv yan jî gernûs ger pirsa ger pirsek dike li ser derbirînek a sebakarî li ser derbirînek a sebakarî pirs dike heger ev trû wergerênê dikeve li vir heger ev false wergerênê dikeve li vir bê nadide şoğlandin hûn dibînin ku em eger em bixwazin kîjan ferman li vir de fermana rêza 6 û fermana rêza 8 heye eger em bixwazin kîjan print yani kîjan ferman bizanibin tê şoğlandin divê em encama derbirîna vê sebakarî bizanibin û em zanin ku ev sebakarî trû werdigerênê ji ber ku trû ye ev ê vê nabide şoğlandin eger ne trû bê ev ê vê nabide dabana şoğlandin niha ez ê kurdiya vê binivîsînim ger temena Elî ji heft mezintir bana vê nabide şoğlandin else şuna else êtir vê nabide şoğlandin ev bi peyvên Pythonî ye ev ji peyvên Kurdî ye kam bêhna pirîn jî bikin çap belê me her tiştê xwe temam kir ji xeynî tiştek divê li vir de space hebîne vê bîna space yan jî valahî ger temena Elî ji hefteyê mezintir bê vî tiştî bidê şoğlanda tiştên rêzên yan jî fermanên navbera ger û êtir eger ev rast nevegerê fermana bin êtir bide şoğlandin gelo îf niha em zanin ku îf çi ye îf ev tişta îf yan jî gernûs nivîsên gerê pêşnûsên we programên we dike di beş yan jî sê beş yan jî 4 beş eger sebakarî ku hûn kir û yek çewt yan jî rast wergerand em bêjin rast wergerênî here vî alî çewt wergerênî here vî alî tişkîlî wergerênî here vî alî hûn karin o gavên pêşnûsên xwe yan jî bernameyên xwe bikin di beş sê beş îf ev tişta kam îfî hinkî çêktir bikin girantir bikin ev îfek yan jî gerek hegerek hêsan bû niha em ê heman tiştî li vir kopî bikin em bêjin temena Ayşe 18 sal ye îf heger temena Elî ji Ayşe temena Ayşe mezintir bê print temena Elî ji Ayşe mezintira else temena Elî ji Ayşe nemezintira Elî ji Ayşe nemezintira belê kam bidin şoğlandin em pêşî bersivê xwe bidin temena Elî 8 û temena Ayşe jî
هجدەیە و تەمەنا عەلی ژایشە نەمەسترا ئەوێ فۆڵس بەگەرێنێ ji ber ke falsa evê vê fermanî bidê şoxlandin. Belê, ka em bidin şoxlandin gelo evê çi bê. Els gava hûn els dinivîsîn divê hûn kolonkî deynin. Navê vîna kolona eger hûn nizanibin. Ez ê îngilîzî binivîsînim. Navê vê column. If divê xwediyê kalimkî bê û els jê divê xwediyê kalimkî bê. Kam niha bidin şoxlandin ve dît ku temena alî ji Ayşe nemezintira. Em dîsa bidin şoxlandin bira rast bê. Nemezintira. Rast e nemezintira. Belê. Me îf yan jî gernûs niha em nas dikin. Niha ez ê mînakek din bo gernûs bidin. Em heman tiştî dest bixin. Em bêjin em ê dîsa heman tiştî kopî bikin. Em ê çi bêjin? Elsif or elîfe qey elîf jî dibê qey tam bizanim em ê meyzênin. Ez ê meyzênim tam nayê bîra min. Elsif temena Alî wekînê Ayşe bê. Em wekîn bikin. Alî û Ayşe heman temenî dine. Yani jî di heman temenî dine. Belê, ka em bidin şoxlandin. Elsif nabê elîf divê em bikin. Belê. Eger ev rast bê dikeve li vir. Ev ferman tê şoxlandin. Eger ev rast bê ev ferman tê şoxlandin. Eger ev her du jî nerast bê ev ez ti pirsnakî mana vîne êtira êdin yani êdin jî dibê. Êtin yani bi dawî de eger her du nerast bê vê nabide şoxlandin. Belê. Niha em gihan dawiya waneyê xwe li vê waneyî de me ji wera gernûs da nasîn. û gernûs if condition yan jî if else statement da lo tê gotin. Waneyê dahatû da em ê bi gernûs û dorvan bi hev re bidin şoxlandin. Wê nexlê hûn ê baş fêm bikin gelo gernûs gêrî çi tê û dorvan gêrî çi tê. Heta waneyekî din xwe baş binirin. Gelek spas.